Temaşevanên hêja cardî dema we baş, programa taybet ya hevpeyvîna Arkê cardî bi re berdewam dike. Mijara me îro wê li ser vê yekê bê, civînên ku di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî ji aliyekî her wiha Civaka Demokratîk tev demê berdewam dikin ev civîn. Em ê bizanibin ka ev civîn gihiştine ku derê. Her wiha rewşa Kobanê ku niha xelkê wê deverê tê de derbas dibin, ev rewşa awarta. Li ser vê rewşê ev civîn hatina lidarxistin. Belê ew niha li ser vê mijarê jî Mihemed Smaîl Sekreterê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li stûdya me amade tu gelekî bi xêr bê mamoste. Destpêkê de civînên we çawa birêve çin dikar bê ji me re bidê xuyakirin? Civîn destpêkê ji dêr vexwendîkirina Herêma Serokatiya Herêma Kurdistanê û jêr çavdêriya Serokê Hêja û Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî gi rolek wî giran navbêna ser tevgera siyasî ya Kurdî heye, rolek wî di nav civata Kurdî li seranserê Kurdistanê heye, karîbû cardî di vê qonaxa nuh de vê piştî helwêsta Hevpeymaniya Navdewletî derbarî dijî DAIŞ û tundrewan û irhabiyan li ser miletê me û li ser qonaxeke nuh dest pê dibin li mentiqê de gi yek rêzîkî nav kurda çêbi, yek helwêstîk çêbi. Pêtivî ye ku navbêna sereketiya Encûmen Îştîmanî Kurdî ke hêzeke serekî ye, tevdemê jî Tevgera Çivata Demokrat ew jî hêzeke li ser erdê heye. Karibin va herduan nêzîkî hevdu bikin gi kurd bi yek rêzê bin gi ev qonaxa he û ev derfeta he ji dest Kurda neçe û mifayê jê wergirin, ne wekû wan dîroka Kurdî derbas bûyî daîmen Kurd bêpar mane. Ser vê yekê şandeke ji partiyên Encûmena Siyasî ya Kurdî îro li Hewlêrê ye û şandeke ji Tevdemê ye. Civîn dest pê kirin, destpêka wê wekû be giştî axaftin çêbû, her du layên li cel cenabê Serok Rûniştin û bi umûmiyet hemiya jî tekez kir ku pêtiviye rêkeftin çêbe, pêtiviye îtîfaq levhatina Kurda çêbe. Girîngiya vê qonaxa ku em tê de, girîngiya yekîtiya Kurda li ser miletê me bi giştî çawa çêdibe hemiya tekez kir. Lê ev gotin hemî di umûmiyeta de bûn. Tiştê giştî bûn, tiştê am bûn. Piştre dest pê kirin civat. Ew civat jî destpêkê nûnerê cenabê Serok Hêja Doktor Hemîd Derbendî bi bi şanda Encûmen Îştîmanî Kurdî re rûnişt bi tena xwe, pişt re bi şanda Tevdemê re rûnişt. Ecwa hinkî nêzîkê hev kirin, pişt re her du li hev rûniştin. Qonax be qonax munaqeşe bûn. Ew gengeşekirina li ser van xala, Bingeha wê kirin ew rêkeftina Hewlêr yek û Hewlêr di du û belgenameyê wê û mulheqatê wê ew heft belgenameyê ku me her dua berê li ser îmze kiribûn ge ew bibe bingeh ji ber ku nêzîkayî zûtir çêbibe. Ew heft belgenameyê ku me her du aliya li ser îmze kiribûn me erê kiribûn di wextekî de û her alîkî vê bixwîne û li gorî vê qonaxa nuh ka em çawa karibin rêkeftinekî nuh çêkin. Me wekû wekû şanda Encûmen Niştîmanî Kurdî partiyê wê sê kes teklîf kirin, wan jî sê kes teklîf kirin. Yanî komîteke şeşqolî çêbû, şeş kesane. Evana ew pêşniyar arasteyî hevdu kirin. Gelek kombîn û civat çêbûn. Niha nîqaş li ser sê teweran e. Tewerê ewil li ser çawa lêvegereke kurdî çêbe, Hûn li ser vê xalê rêkeftina? Na, hîna. Niha hûn li ser lêvegerek siyasî. Hîna, hîna îtîfaq nebû li ser yek xalê jî. Hîna îtîfaq nebû. Li ser lêvegerekî kurdî çi şêwazî çêbibe, wezîfeta wê lêvegerê çi be. Ev her du ser çi şêwazî çêbibe, îtîfaq bûyî gi 40 bi çilî sedê me dixwest ji ber ku rêkeftin e û ji ber ku tewafuq e 50 bi 50 ban. Tîfaq nebûyî heta niha li ser. Kî ji alî ser 50 50 tîfaq nebû mamosta? Biraderên tevdemê qebûl nekirine heta niha. Me me got 40 bi çilî û dehê dîtir her yek ew dibêjin belkî hinek ji derveyî me hebin tevlî bibin. Me got 40 bi çilî û ew bîstê dî her yek dehê xwe pişt re. Lê îdafe bike gor ku bibîne munasib. Kê wan diha hilbijêrê? Yanî li gor ûn didin xuya kirin. Pîvanin çêbin, tewafiqin çêbin nav her dua de, yanî ka bê bi çi şêwazî. Heta niha ev jî tekîd nebûye. Yanî ev jî tîfaq li ser çênebûye, bes pêşinyar hene. Yanî pêşinyar heye ino her yek va dihê xwe bîne, pêşinyar heye ku ew 20 her du layên ser tîfaq bikin ku kesin dî ji derve bin. Hinek pêşniyar hene. Heta niha ev xal bi her du beşê xwe ve tekîd nebûye û rêkeftin li ser çênebûye. Ne bi jimara xwe çend bi çend e ke pêkanîna wê, ne bi wezîfa xwe. Yanî wekû Encûmenê Îçtîmanî Kurdî me dixwest ev rêvegera siyasî, îdara serperiştiya beşê warê siyasî û îdarî û eskerî û malî tevî bike. Yanî wekû lêvegereke ne bes siyasî tenê bi, îdarî jî bi û malî jî bi û eskerî jî bi lêveger bi. Mamosta Mihemed yanî. Xala di dua, min dixwest ez temam bikim. Xala di dua li ser şêwazê îdarê. Li cem Encûmen Niştîmanî Kurdî ev îdara halî mesela kantonata ne di programê me de ye û li cem me nayê qebûlkirin. Ne munsecim e dîroka tevgera siyasî Kurdî li maweyê 50 sal xebat û bê rawestandir ber maf û hebûna miletê Kurd. Tumûhê miletê Kurd, heqê miletê Kurd ne kanton in. Gi Kurdistaneke di Sûriya de heye, gi miletê Kurd yek netewe ye, siyasî û cografî û ew be. Ge em karibin pevre şêwazekî nuh ji îdarekî re dohnê bi êvarî rêk tîfaq ser çêbû. Ge em rêkeftinekî nuh li ser meselê îdarî, îdarekî nuh em pevre bidin danîn wekû destpêkê wexta me pevre munaqeşe kir îdarak întîqalî bi em her du tîfaq bikin piştre neteweyên din Ew pêkhatên din heger ereb û. Yanî hemû tiştê bi vê îdarê ve pê ve girêdayî li Rojava rabê û îdarek nuh di navbera her du aliya de çêbikin. Belê, îdarekî. Yan tekmîla wek em bêjin berdewamî jê re ji vê îdarê re. Îdara he me tîfaq nekiriye ser navê îdara zatiyê û îdara xweserî û kantone. Wek encûmen û çi navî jê re hildibijêrin li gor xwe? Em dibêjin îdara katî ji menatiqê kurdî û hevbeş re. Hinek menatiqê kurdî ne û hinek hevbeş in navbêna me û ereb û siryan û kirdan û aşûriyan. Aliyê tevdem çi? Ew nerîna we çi li ser vê yekê? Ewa berê ew dibêjin îdara xweseriya demokratî bi kantonat. Belê. Em dibêjin ev kêmî tumûhê kurda ye. Yanî yek hizba kurdî tune di bernamicê wê dê kantonat bin û îdara zatî bes heqê kurda. Em dewletekî îtîhadî Sûriya dixwazin. Dixwazin federalîyetekî dixwazin. Yanî miletê me bi taybet hemî komelê xwe yî civakî û rewşenbîrî û heta miletê me, pêkhatên miletê me tev de partiyên siyasî kêmtirîn partî binya dewleteke îtîhadî ne. Û rêkeftina navbêna me û PYD'ê de jî berî Cinêv ser ino Sûriya, paşeroja Sûriya dewleteke îtîhadî be. Yanî em pev re jî tifiqîne serê dewleteke îtîhadî. Em ê çawa vegerin vêca îdarek zatî ku kêmî hikûm zatî ye jî. Ji ber vê yekê em dibêjin îdareyekî muşterek çêbe, em her du pev re tîfaq bikin û em komîtê pêkhatên dî jî ereb û wan jî êgo xwest lê zêde bikin ge em her du beş bingeha wê bin li ser esasê helwêsteke siyasî li gorî jêr çavdêriya wê lêvegera siyasî ya ku em deynin. Mamosta berî ku ev civînê wê li Duhokê dest pê bikin, Yanî her du aliya jî her dem behsa tenazulata dikirin ku aliyek ji aliyê dî re deynê. Ka heta niha çi tenazul çêbûne? Tenazulat çênebûne, ji xwe ev cihê daxê ye. Yanî tenazulat her terefek ji mifaya xwe yê hizbî yan layanî tenê bigere û mifa mezin ya ku miletê me bibîne ji wê digere. Yan bala xwe nade ino heger em îtîfaq bikin miletê me tev di feydê de ye, ne hizba min tenê di feydê de ye. Ne meclisa min tenê feydê de ye. Yan wela hizba PYD yan meclis encûmena tevdemê tenê di feydê de ye. Yanî heger tevdem li feyda xwe tenê bigere ev ya mişkilek e. Heger encûmen îçtîmanî kurdî li mesleha xwe tenê bigere. Rêkeftina ku em çêbin feyda miletê kurd ne bes Kurdistana Rojava, feyda miletê kurd bi ameten netewa kurdî tê de heye di vê qonaxa giring û derfeta nazik ya ku dever tê de derbas dibe. Tehalufekî hevpeymanekî navdewletî heye. Wê bê heger em yek bin her tişt ji me re ye û heqê me û miletê me misoger dibe, em bi tevlî teweccuhatê navdewletî dibin, em ji astekî dikevin astekî gelkî berfirehtir de. Mesela dewleteke îtîhadî wê ji me re yanî helwêsteke tê qebûlkirin di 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 bîrorayê navdewletî de tê qebûlkirin. Fe ji vê yekê em bibêjin girêkeftin pêwîstiya wê gelekî darûrî ye, feyda wê û mifa wê ji miletê me re, ji paşeroja me re, ji tevgera siyasî, ji dîroka kurdî re gelekî giring e. Mamoste ev jî cihê pirsê ya. Niha rewşa ku Rojava tê de derbas dibe bi taybet bajarê Kobanê. Yanî niha bajarê Kobanê miletê wê di rewşek awarte de derbas dibe. Êrîşên li ji aliyê van rêxistinê tundrew li ser tê kirin. Yanî hûn wesê xal danîne pêşiya xwe ku hûn di van civînan de hûn gengeşe bikin. Yek ji wa em bêjin lêvegerek siyasî, hêzek leşkerî hevbeş di navbera her du aliya de û ya sisiya jî îdara zatî. Yanî we nedî ku hêza leşkerî ji va her du xalê dîn he di vê qonaxê de giringtir e. Yanî ne baştir bû heger we yekem xal û li ser vê yekê we gengeşe kiriba? Walla lîsta kar ya nabêna me de mufawedata de wiha hat, Xala ewil lêveger a di dua îdare a siya leşkerî. Yanî a leşkerî biya herî giring e wek te jî kerem kirî û miletê me jî dizanin û her du alî jî dizanin ya herî giring e. Me wexta me xistiba di pêşî de belkî destpêkê de vêca tiştek neçûba serî û me zû li hev nekiriba û tecriba me berê jî bi karê hevbeş bi hev re ne gelekî xurt e. Metirsî hebû ku ev Rêkeftin têk her destpêkê rojê ewil nefsiya miletê me înîkas bike li ser waqi'ê miletê me. Me got em ê gav gav herin tiştê muşterîkat, em ê karibin ewilî gi me lêveger çêkir veya tiştekî giştî ye. Ew lêveger serperiştiya karê siyasî û îdarî û eskerî dike. Pişt re îdare jî ew lêveger û îdare jî şêwazê îdarê û niha îro gerek derbasî xala eskerî bibin. Ew xala eskerî jî pêtivî ye ku em mifayê ji hemî îmkaniyatê miletê me bibînin. Layenek tena xwe nikarin parastina deverên kurdî bike. Evaya tiştekî hatiye fêmkirin ji miletê me re, evaya tişteke hatiye diyarkirin. Her kesî zaniye ku layenek tenê nikare. Yekîtiya Kurda ew hêza herî qewet e ji me re, ew îmkaniyatê herî qewet in. Bi yekîtiya Kurda em karin mifayê ji Herêma Kurdistana Iraqê jî piştgiriyê wergirin, em karin ji Îtîlafê jî wergirin, em karin ji Tehalifa Hevpeymana Navdewletî wergirin. Qeweteke zor ji me re ye, yekîtiya me nîşaneke, enwaneke gelekî muhim e ji me re. Ji ber vê yekê em herîs bûn ku ev rêkeftin here serî. Û em bi rastî wekû wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî em Bi singekî vekirî, bi dilekî vekirî, bi destekî dirêjkirî, paqij berew yekîtiyê diçin, berew karê hevbeş diçin. Em me qenaet bi karê hevbeş heye ji ber ku mesleha miletê me tê de gelekî giring e. Belê. Temeşevanên hêja navbirek biçûçik û em car dîl aliyê we vedigerin. Mamoste Mihemed niha di van civînê we de yanî eva pênc civîn çêbûn bi rastî yanî hê li gor ûn didin xuyakirin û tiştek bi ser nexistiye. Yanî heta niha li ser xalekê jî ûn rê neketine. Baş e di em bêjin dawiya van civîna ûn ê çawa karibin helwêsta xwe li beramber cîhanê ûn zelal û xurt bikin. Ev tiştê herî giringiya wê ku niha di vê qonaxê de heye bi rastî. Çawa? Spas. Ev yanî ev rêkeftin ji bo yekîtî kurdî çêbe, ji bo xatirê em tevlî helwêsta navdewletî bibin, em tevlî vê tewecuhatê, vê qonaxa he, vê merhela he bibin. Ev rêkeftin heger her serî û divê be giştî divê kurd yek jê canibê siyasî de xwe tevlî helwêsta navdewletî bikin. Yanî siyasî ye nêrîna Kurda û heqê Kurda li cem Brîtanya û Amerîka û Yekîtiya Ewropa û hemiya meqbûl e. Yanî wekû Kurd neteweyekî taybetmendiya wa heye û heqê wa heye û ew. Ji hundirê hemahengiya Sûrî û Îtîlafa Quwa Muarada û Thewra Sûriye giran giringiyeke me heye. Ji Herêma Kurdistana Iraqê, Piştevanîk me heye. Yanî ev ev ewamilê het tev de em siyasî yên bikevin nav tewecuha dewlî di du meydanî. Meydanî bi du şeqê xwe. Yanî yek jê îgase û arîkarî yek jê eskerî. Yanî em siyasî yên tevlî helwêsta navdewletî bin, meydanî yên jî tevlî helwêsta me. Siyasî yên mişterek got. Ya meydanî, canibê îxasa û miletê me hewcê arîkariyê ye, hewcê xelkê Kobanê derbeder bûne, li çola radizin, îmkaniyatê hizbekî û alîkî tenê ne kafî ye, em nikarin, dewlet jî nikarin ku va karê giran rabin û vê alem 150,000 însan ser 150,000 însan re. Ev divê em mifayê ji arîkariyên navdewletî bikin, em mifayê ji arîkariya Îtîlafê bikin, em mifayê ji arîkariya Herêma Kurdistana Iraqê bikin. Miletê me, hizbê me tenê nikarin em vê arîkariya. Fe divê em tevlî helwêsta navdewletî bin ji warê avadankirinê û arîkariya miletê xwe û sibe avakirina bajarên Kobanê û gund û warên xelkê. Ji aliyê eskerî ve divê me quwetekî hevbeş eskerî hebe em tevlî helwêsta navdewletî bibin. Dewletê cîhanê îro Ew hevpeymana navdewletî teyara tenê lê dixe. Divê quwetekî mu'tedil hebe li ser erdê wî cî bigire. Ji dêla rijêm bigire divê em bigirin. Ew quwa mu'tedil ew ew divê tedrîb bibe li cem layanên navdewletî îro mueskeratê tedrîb îmkaniyat û piştevanî û arîkarî layanên navdewletî wê wê pêşkêş bike ji va re. Fe divê em tevlî em zû quwetekî eskerî çêkin. Ev qeweta eskerî bi tevlî helwêsta navdewletî bin, piştevaniyê ji Herêma Kurdistanê jî wergire û ji navdewletiya jî wergire û ji Îtîlafê jî wergire. Em bibin beşekî giring ji şoreşa Sûrî de. Yanî mamoste niha te di nav axaftinê xwe de te da xuyakirin tirsa we heye li ser ku hêzek leşkerî di navbera her du aliya hevbeş neyê avakirin. Ji ber çi? Yanî li gor te da xuyakirin ji ber vê yekê jî we nekiriya xala yekem. Belê, me tirs çawa ne? No biraderên me PYD dibêjin me qewet heye û em naxwazin kes bibe şirîk. Û ev qeweta he tena xwe isbat bû nikarin tena xwe parastina milk û mal û samanê xelkê bikin. Nikar bi tena xwe jî piştevaniya navdewletî jî jêr bê kirin. Ji alîkî tenê re nakin. Herêma Kurdistanê jî alîkî tenê re nake û navdewletî jî nakin. Alîk tenê şaş e û wextê min çiqa feyde da miletê xwe. Min cuz'ekî ji miletê xwe îtîhad kir, min tu feyde nekir. Divê ez û beşê dî, ew beşê Encûmen Îştîmanî Kurdî û û û PYD pev re hêzeke eskerî hevbeş çêkin gi miletê me jî feydê jê bûyîn, dilrehetîkî bikevin nav civata kurdî de jî û emn û aramîkî û xelkê me yî derbeder bûyî karibin vegerin nav cû warê xwe, metirsî ji nav civata kurdî rabe, sereke, xala sereke. Xala di dua piştevaniyê vêca layanên navdewletî û arîkarî wekû çawa arîkariyê dinya hemiyê dikin û arîkariya me jî bikin. Ev ya gelkî ji berjewendiyê miletê me de ye û em gelkî hez dikin wekû siyasiyên em dibînin ge em hêzeke hevbeş çêkin. Heger Xwedê neke yanî tîfaq çênebû divê em em çareyekî bibînin yan em hêzeke hevbeş çêkin yan em her yek hêza xwe çêkin em şerê hev nekin. Yanî hema her şerê navbêna kurdî kurdî tiştekî xirab e, netaicê wê gelkî xirab in, kêşeya me û qediya miletê me tev ji dest me diçe. Em hez nakin ge em bikevin di va qonaxê he de, li ino tewecuha navdewletî, stratîciya wê hatî danîn û wê bimeşin. Ne li hêviya me sedkinin, ne li hêviya kesî sedkinin. Ji em bêjin ji aliyekî dî mamoste Mihemed yanî heta çiqasî em bêjin helwêsta Perlemana Kurdistanê, Berî du rojan helwesta xwe ragihand. Yanî ew wê biryarekê bidin ku îtîrafê bi kantona bikin, îdara zatî li Rojava. Ew wê yanî bişiyenin aliyê wek em bêjin berpirs di ber vê yekê de. Yanî çiqasî helwesta perleman bandoreke xwe kir li ser van civînan? Bandora wê heta niha bes propaganda ye, dîaî tenê ye. Lêno hema her pêşîniyar e. Heta niha tu biryar nîne di berleman de. Biryar nîne û her yekî ji berlemanî jî bi şêwazekî dibêje. Yek dibêje em ê piştevaniya îdarê bikin û yek dibêje heger îdarek hevbeş çêkirin em ê piştevaniya wan bikin. Ew biryar hewcê pesendkirinê ye û desthildanê ye di nav berleman de dek exlebî piştî wê hewcê îmzekirina serokê herêmê. Hema propagandakî edokî berleman yan komîteyekî perlemanî Ji xwe re biryarekî bide li gor nêrînê xwe, li gorî layeniya xwe yê hizbî bi alîkî ve yan dijî bi alîkî, ev ya tenê em jî bên wekû etrafê kurdî li Kurdistana Sûriya em bên vî tiştî îstiqlal bikin dijî hev, ev ya dijî rêkeftinî, ev ya arîkarî nake bi va rûniştinê ku em çêbin bev re. Gerek e wextê em ana li hev dirûnên hemî layanên Kurdistanî Çiyekî dilsozê gel û netewa xwe arîkar bike ecwa a xweş bike ji bo em zû bigihên hevdu û rêkeftinekî bikin. Ne em destê hevdu bitewînin û tehdîdata ji hev re bişînin. Van pêşinyarekî çend udwê berleman kiriye cê rêz û îhtîram ye. Bes ew pêşinyar bila di berlemanê xwe de bike qerar, bila serokê herêmê îmze bike, bibe biryar. Hingî em ê zanibin ku tewecuha yan em ê dijî wê bisekinin yan em ê pê re bisekinin. Em niha nikarin raya xwe bidin, em lê nû tiştekî pêşinyareke û propagandayeke û hinek ji xwe re îlamiyen mifayê jê dixin berjewendiyê xwe de û dibe asteng û kelemekî pêşiya van rûniştinên hevbeş ji bo rêkeftin. Niha hên wa guftugo li ser hêzek leşkerî we nekiriya. Ev xala di dua ye li di ya siya di programê we de. Belê niha axaftin derdikeve di hin ji hin mesadira hin jê der dibêjin yanî hêza bê avakirin wê di bin navê YPK, Hêzên Parastina Kurdistan. Çi rastiya vê ştexaliyê heye? Wellahî heger rêkeftin çêbû, îtîfaq çêbû. Yanî wê nav bê guhertin. Ew ne yanî bê guhertin wala nê guhertin yanî tiştê îtîfaq li ser çêbû em ê bikin. Her du şand li hev dirûnên. Û em niha nikarin tiştekî ez ez gotinekî qet'î bêjim ez rê li danûstandinê digirim. Yanî ew rûniştinê bi hev re hêviya me ew e ew rûniştin vekirî bin karibin pev re îtîfaq bikin. Tişta ku li ser îtîfaq bikin ew e ya baş e. Navekî guhertin. Ser çi îtîmad kirin, şêwazê wê, sîstemê wê çawa danîn, madem heta niha rêkef yanî îtîfaq nebûyî, hinek pêşinyar em teqdîm dikin. Tawan ême em wekû Encûmen Îştîmanî Kurdî em pêşinyar dikin ku hêzekî kurdî hebe, navekî kurdî hebe, hevbeş hebe ne terefek bin tesî bin sîbera terefê dî de be. Yanî wekû şeraketekî heqîqî û biratî û wek dilrastîkî hebe. Yanî rehetîkî bikeve nav civata kurdî de. Biraderan jî dibêjin hêzên YPK'ê qurbanî danîne û zehmetî kêşane û xwe dirust kirine ser erdê û em nikarin navê wa biguherin û me zehmet e. Wa rey ye. Ev muxterehekî ew jî teqdîm em jî muxterehek û du dua û siya mumkin e terefê raî yê ser ji çavdêriya wî çêdibe ew jî hinek pêşniyar. Wek partiyê encûmen yanî raya we li ser vê meselê çi ye? Yanî em bêjin ha YPG gelek şehîd danîne di vê demê de û berî niha jî. Yanê ev heye du sal şehîda didênê û xwînê dirjênê. Raya we ser vê yekê çi ye? Hûn derbarê vê mijarê hûn ti tenazulata nakin. Bêhtir. Em niha PYD'ê re dirûnên, em rêzgirtinê li xebata wa dikin, em rêzgirtinê li şehîdê wa dikin. Me negotiye no ne şehîdê kurê me ne, kurdê me ne, ew xwîna me ye. Em vê vê îstîfa ji mifayê ji hev bikin, em arî hev bikin, em nehêlin terefek me tenê zehmetiyê û tengaviyê bibîne û terefê dî li dere he arî wî neke û yan neçar bi arî wî bike. Yanî gerek terefê dî jî bihêle yanî em dixwazin ege em herin arî hevdu bikin û û di vê qonaxa he de rêkeftinekî çêkin. Wexta me îtîfaq kir û rêkeftin çêkir li ser nav ne mişkile ye, li ser şêwaz û sîstemê ku bê danîn ne mişkile ye. Ya muhim her du her du beş bigihin hevdu rêkeftinekî pêtivî ye pêtivî ye ku hêzeke kurdî hevbeş çêbi, hêza hevbeş çêbi rê li ber xwedê neke nakokiya navbêna kurdî kurdî û şerekî kurdî kurdî hemî tê girtin dijminê me na yê nehezê heqê miletê kurd yê ku heqê ku miletê me musadere kiriye bi dehên sala nahêlin em bigihin hev. Belê. We çiqas dem ji va civîna re daniyo? Yan we destnîşan nekiriye? Me destnîşan nekiriye demekî mawayekî muhedded. Lê hîviya me ew e zû em ji hev fêm bikin. Heger di vê qonaxê de levhatinek çêbû, çêbû, çênebû ku ev danûstandin û nîqaşatê me cardî dibin erdiyek û feyda wê heye ji bo qonaxekî dî û merheleyek dî. Hîviya me ew e Kurd, biraderê me Kurdistana Iraqê sîh sala partî û yekîtî ji hevdu kuştin. Û piştî wê rêkeftin kirin û tîfaq kirin. Ê me jî ma lazim e em dîsa sîh sala ji hev bikujin heta ku em tîfaq bikin. Na ew jî xwîna me bû ya birayê me bû em mifayê jê bigirin em îstîfade bikin. Belê mamosta niha derbarê Kobanê ûn weke partî we derbarê ev miletê mişext bûy we li Rojavayê Kurdistanê we çi ji ware pêşkêş kir? Wellahî wekû ji xwe min ji te re got, tiştê ku derbederkirina 150,000 însan û gund û xelk û ew bî yanî dewlet nikarin alîkariya ku tê xwestin teqdîm bike. Me wekû hizb tiştê ji me hatî. Li gor îmkaniyatê. Gor îmkaniyatê xwe tiştê ji me hatî me yê texsîr nekiriye. Komîtê me yanî belkî me zêdeyî 10,000 selle xîzaî Me dabeş kirine ser wan penabera, ji wan xanî dîtine, çadirê we arî wa çêkirine. Komîtê me heft hevalê me yê qiyadî li wê de hazir bûn, munezematê me yê hizbî ji xeyrî licanê mentiqî û fer'î û kewadirê me hemî aliya mustenfir bîn bo xizmetkirin xizmeta vî miletê he. Me di hundirê. Raya navdewletî de nûnerê me gel suferaê dewletê Frensa û Brîtanya û Amerîka û heta hevalê me li Kongresê Amerîkî jî gelek cihûd hatine rijandin ji bo xatirê arîkarîkî siyasî. Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê peywendî li gel hemî etrafê dewlî kiriye ku qesfa cewî wekû wekû çawa Şingalê li ser Kobanê çêbi. Lîcanê Xêrxwazên Barzanî û li mekteba Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan piştevanî û arîkarî gihandin û hevalê me li wir arîkar bûa re çi tiştê heyî îtîlafê perê anîn yanî wekû hizb em di meydanî nehiyê îxase tiştê ji me hatiye min gotiye min heme tişt me nikariye her tiştî ji wa re bike lê no dewlet nikarin veqa tiştê he lê dumnê hidûdê îmkanê xwe de me yê texsîr Belê gelek spas. Gelek spas Mihemed Smaîl Sekreterê Mekteba Siyasî ya PDK-Sê li stodyo tu me re amade bû spas ji bo şîroveyên te. Temaşevanên hêja û birêz em îro jî gihan dawiya programa xwe heta careke dî her azad bijîn.